Miroveke ez mirî me, nivîskar im, ez mirime û yek tê tirba min dikolê. Navî Evdo ye. Ev ê got tirba te. Erê ê dema ku Evdo Temenê temenekî dirêj bû. Erê na yek ku hat wê go go Evdo li cem cîranê xwe kar dikir. Bê bêra wîna du santîna di erdê nediçû. Lê go bû tirba me Go bîra bîra wîna qewet bû qewet pê hat. Qewet. Şans ev jî şans. Erê Evdo li bin axkirina min zû ke bileze vêca dawiya pirtûkê yanî daxwaza min ji ji vê kurtçîrokê çi bû? Ez ê dawiya wê na ji te xwênim. Beşekî tê jê bixwînim Erê dawî ez ê dawiya wê tenê ji te bixwênim tê bigihê ramana wê çi çi tê de ye. Em guhdar. Dawî Evdo navê Evdo ye. Dawî Evdo kê di ber serê min de çikand nivîs li ser hatiye danîn nav û pesin û bi rastî hîn ez sax Tu kesî wilo pesnê min nedabû. Yanî pesnê ku ser kêlam hatiye nivîsandin kesî beriye nextê sax min kesî wilo ji min re nedigot. Û bi rastî hîn ez sax tu kesî wilo pesnê min nedabû û tu kesî ji van gotinên bawer van gotinan jî bawer nedikir. Bi xeteke qalind ev hatî danîn. Nivîskarê Kurd nemir. Belê, heya ez mirim tê gihiştin ku ez nivîskarkî Kurdî nemirim. Heya sax bûm kesî nedigot. Heya tu sax bû kesî nedigot. Piştî ku ez piştî ku ez mirim ji nû ez bûme nemir. Bila êdî dinya ji Evdo re bê. Tirb kolanker. Lê mixabîn Evdo Evdoyê perîşan ne bi tena xwe gorin gorin kolanker bû. Îdî pir in kesên ku vî karî dikin lê qazimeyên hin ji wan pênûs e. Yanî gelek hena weke Ebdo gora dikorin. Gora gorin kolan in kerin lê Ebdo qazme qazme dike lê hin hena pênûsa we pênûs e. Yanî qezdan pê çi ye yanî nivîskarin hene ku ku ji tirba ji hevalê xwe re dikolin bêhtir ku Pînûsa xwe ji bo nexê nexêrbûnê ne başbûnê bi kar tîne. Ne ne başbûnê erê yanî ez vî awayî Baş e. Ev ya yanî wateya wêna ermanjê çi ye? Ermanjê çi ermanjê? Kesên gelek kesên me nivîskar hen nivîskar in ê ku di dîroka Kurda re derbas bûn wek babet cegerxwîn. Yanî mirov ki weka cegerxwîn got te'darî û zulm û zorî û xwar perîşan bû heya neçû Swêdê jiyaneke xweş derbas nekir. Ma li Swêdê jî kê belkî jiyana wî jî di koçeriyê de nexweş bû. Lê di welatê xwe de Perîşan. Perîşan bû. Kesî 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 hay jê nebû. Te'dariya wîna lê dibû. Wê wê erka xwe wê viyana xwe ji pola bû helbestvanê herî taybet di nav miletê Kurd de. Lê bi rastî gotbêjê belkî di insana alîkarî nedabiyê de. Yani ez dibêjim piştî ku Cegerxwîn mir Hûn ji nû pê hisan in û mirovkî nemir e. Ev çika min bû yanî gerek e. Mixabin ev. Erê yanî armanca min jê ew e nû hay ji hay ji kesê xwe hebin. Çi nivîskar bê çi hunermend bê çi wanîkê şan bê yanî hay ji kesê xwe hebin.